Em û bi hev re dîsa li pêşengeha navnetewî ya Stockholm in. Mijara vê carê wêne, ronahî û deng e. Ka em bi hev re temaşe kin di va her sê waran de teknîka herî nû çi ye û programên komputerê girêdayî va her sê teknîkan çi ne fermûn. Di pêşangeha deng, wêne û ronahiyê de kompanyayên swêdî û navnetewî berhemên xwe yên kevn nû pêşan didin. Lê li pêşxistina çareseriyan du aliyên wê hene ku di cîhana teknolojiyê de naskirî ne bi navê hardware û software. Mebest jê ew e ku teknolojiya deng, ronahiyê û wênegirtinê weke piraniya cureyên teknolojiya dikarin bi rengekî mîkanîkî baştir bibe, weke başkirina sêpiyên kamîreyan, başkirina lampe, batrî, lîns û tiştên din. Lê heman demê kompanya hewl didin ku programên komputer baştir bikin, fonksiyonên nû lê zêde bikin û eyb û lawaziyên berê çareser bikin. Di warê bernameyên montajê de, kontrol û pakkirina deng de, çareseriyên ronahiyê û di warê kamereyan de ji ber ku kamereyan kasêt li pey xwe hiştin û bi temamî ketine cîhana dîjîtal. Ji ber ku damezrandina karmendan li ser kompanyayên televîzyonê giran dikeve, Panasonic yek e ji wan kompanyayên ku dixwaze rola kameramanan kêmtir bike. Vi säljer ganska mycket av de här pantiltkamerorna. Ev cureyê kamerayan gelekî tê firotin ji ber ku pêdivî bi kameramanan namîne bi rastî. Hemû karên kameramaniyê li vir cêbicê dibin û mîkser jî li ber destan e. Mirov li vir hemû kamerayan dibîne û bi rê ve dibe. Ev sîstema arzan e lê ewa din hinekî bihatir e û me sîstemeke hê baştir û bihatir jî heye. Lê teknîk eynî teknîk e. Weke ku hûn dibînin ekraneke mezin wêneyên kamerayan pêşan dide, panêla kontrolê bi gelek karan re dibe. Mirov dikare bi lez zoom in û out bike, mirov dikare berê her kamerayekê bi dera mirov bixwaze de bike, mirov dikare li ba xwe kontrola rengan bike, kontrola ronahiyê û fokosê. Karê ku du sê kesan dikir niha yek kes dikare cîbicê bike. Kontrola kamereyan di riya şebekeyê re cêbicê dibe. Tu dikarî ta 100 kamereyî bi mîkser ve girêdî û di riya înternet re wan bi rê ve bibî. Mirov dikare li stûdyeke biçûk rûne û programekê çêbike, ew program dikare li bajarekî din heman demê him montaj bibe him jî kontrol bibe him jî cêbicê bibe. Ev gelekî mesrefê kompanyan kêm dike. Ahengên mezin yê ku zindî têne weşandin babeteke bazirganiyê ya girîng e û loma teknolojiya weşandina zindî ya aheng, show û konferansên zindî zû bi zû pêş dikeve. So our main focus is to offer to the market innovative solution for live video signal management. Karê me di warê dîzayn, bername û swîç ji bo vîdyo de ye. Ew vîdyoyên ku bi taybet di ahengên mezin de bi şêweyekî zindî têne berhemdan. Di vî warî de Em teknîkê li pêş dixin û çareseriyên nû peyda dikin. Konserên mezin û konferansên ku zindî têne weşandin. Çend boks li vir hene, kamera pê ve têne girêdan û mirov dikare gelek guhertinan di vîdyo de bike û heman demê zindî biweşîne. Navê vê Next Stage 16 ye. Ev swîça me ya herî pêşketî ye ji bo şow û ahengên mezin bi kar tê. Di pêşengehên ji vî rengî de mirov dibîne bê çawa înternet baştir dibe û dikeve xizmeta danûstandin û têkiliyên dûr. Hewl dide cîhanê biçûktir bike ji bo veguhestina zanist û zanyariyan. Hewl dide bi kêmtirîn pare û bi çawaniya baş çareseriyên nû di teknolojiya ragihandinê de peyda bike de ku bi xwe bikaribe bijî û ev pîşesazî baştir bibe. Wek ku me bi hev re dît, di pêşengeha îro de tevî ku hinek tişt hebûn ji bo kompanyayên biçûk, lê piraniya tiştan berê xwe dida ew kompanyayên ku ahengê gelekî mezin bi rê ve dibin, konferansên ku raweşandî li seranserî dinyayê, çareseriyên teknîkî yên dûr û berê xwe didane kompanyayên mezin yê produksiyona sînema û televîzyonê.